Belê temaşevanên hêja hestên rengîn bi hunermend bi dengbêj Fîlîz dest pê dike. Merheba ji te re. Merheba Rengî can. Tu çawa yî baş î? Baş im sağ û spas. Tu çawa yî? Ez jî baş im spas saxiya canê te. Fîlîz em her wiha te nas dikin ama em dixwazin te bêhtir nas bikin. Dikarî hinek behsa xwe bikî. Fîlîz kî ye? Fîlîz hinek dibêjin Fîlîz Bart hinek dibêjin Fîlîz Dengbêj. Fîlîz kî ye? Rastî jî alî û per car carna car carna dayik e, car carna dengbêj e, car carna karmend e, car carna jî şanoger e. Şanoger e. Yanî kişan aliyê tu bixwaze ez wî aliyê ji te re behs bikim. Em ê hêdî hêdî li ser vana bisekinin. Hem tu dengbêjî hem jî şanoger î. Pêşî em bi dengbêjî dest pê bikin. Çawa dest pê kir? Tu ji alî tu ji ku yî? Alî Vartoyî? Em Serhedê ne. Serhedê ne. Serhedê ji Vartoyê ne. Erê piranî jî dengê jinên Serhedê bi rastî jî yanî pir zelal e, delal e. Çawa bêjim yanî tu jî yek ji wan a yî. Çawa dest pê kir? Xwedî dengbêjî deman ez zarok bûm diya min kaset dianî, kasetê Şakro hebû ê Huseynon Reso hebû dianîn kaset davitinî ez wê demê ew bûm yanî min muzîka popûler pir hez dikir min qet jê hez nedikir min diya xwe re digot ev çi ye haylo haylo Ja tiştekî min bala min kişand anha ez divêjim ez tiştê divêjim zaro nake tiştê ez dikim zaro wî dike ez parê li ser wî diskinim. Tiştê diya min digot min wî ew nedikire min digot dengbêjî ka çi divêjê. Ez diya min mesela malbatekê ew bûn karker bûn hem birê wan hebû pezê nêr tot kirin hem Dikanê wan hebû li bajêr, li çiya de jî birê wan hebû, ja mêvan mêvanê pir bû. Îşê derba nedida min, digot ez zû nexweş diketim. Bi min nedibû îşê derba, ez dikirim îşê malê dida min. Ja car caran ez vatê biçem bêriyê bartam, digot mîna cevelekê mîrê heqariya nêvî gî neelîmê lastik û gora. Ja rojekê min got ya dê min got were ji min re bê va cevelek kî ye. Rûniş min re ew çîroka wî serî heta binî got û kilama wî got lorî lorî cevelekê mîrê heqariya. Ji wî şûnda min dest pê kir kilama Xalê Cemîl min godar kir. Ez wextê ketim naveroka Xalê Cemîl rastî jî min dît dengbêjî ne sade dengbêjî ye. Dengbêjî dîroka dîroka gelekî ye. Ne tenê dîrok jî ne ne ziman jî parastiye. Serpêhatiyê jina. Di vêjeyê kurdî de jî bi rastî jî yanî bi dengbêjî dest pê dike. Erê. Yanî em dibêjin muzîk dikare her muzîkî çêke ama dengbêjî her kes nikare bike. Dengbêjî warekî cuda ye. Yanî bingeha herî bingeha muzîka kurdî dengbêjî ye. Merû dikarû bêje ama serpêhatiyê jina pir zêde min tê de dît. Mesela Sûdiya Mamê Muatê godar kir, min vê programek din de jî got na heval bêje her wext eynî tişt dibe. Rastî jî Sûdiya Mamê belkî 50 sal berê min jiyan kiriye. Ez ketim naveroka Sidiya Mamê ez rûniştim kêleka Sidiya Mamê giriyam. Yanî çi hat serî çi di wî kilamê de serpêhatî û hemî di wî dengbêjiyê de. Dema min watê van dengbêja godar kir min dît sadece dengbêjê ne melodîkî jî nine sadece kilamekî jî nine. Ne rîtmekê jî serpêhatîkê dîrokîkî ye parastina zimanekî ye. Sembêjê di dengbêjê de qala rengê per û baskê qulengê tê kirinê. Dar û bera, çiya, giştî hemî di nava dengbêjî de tu dikare bivîne. Ji ber wê muwerekî dest pê kir min Xalê Cemîl godar dikir. Ji wî pê de pê de min got min ew nedikir min pir pê nedihanî. Tişta hêz da min diya min ew digot. Diya min ez niha yekî bêm jî bi meqama çiya bilind e ama gotinê diya min e. Di ew digot. Bi xwe diafiran digot yanî. Rojekî rûniştibû yanî li ser me yekî got ez wî nabêjimê he min digot bar to şevê te bi qewax e. Çiçika serî waqi waqi keşka delal xeydiyê ji destê min qehwê venaxwe. Min ji got cavse ez viya bikim melodî va çawa bibe. Min watê min da min kir melodî min dê tiştekî xwe xwebûn dihate ser dikeve. Digot tu li min û li vî dilî tu li xwe û li vî dilî hemî hatin ser min gazin û gilî min got dilo tu çi dixwazî? Got hemî hatin li me te bihurî. Mesela hefta çîn ji min re yek got ez ez temam nakim. Ez xwesat ez wate dikevim nav ez pir êstar dibim. Ev çend sal e tu hatiyî li Ewropayê? Xwedê heman nêza 20 sal e ez li Ewropa dijim. Yani 20 sal e ez li Gelkî bûye ya. Gelekî. Sudayê tu hatiyî. Gelekî. Nama 20 salê de em li vî welatê biyanî hemê hemê çand û hemê tişt biyanî tu pê re jiyan dike jîne. Yani dema tu dibî 20 20 wek reqemekî ama ji bo min emrekî ye. Ji bo min watekî ji bo min jiyanekî ye. Ji bo min deh sal dayika xwe nedîtiniye. Erê. Mixabin. Ew tişt hemû hatiye serê me jî em jî wisa bûn. Yanî penaberî diasporayê de hemû kurdan ê ku 20 sal berê, 30 sal berê, 35 sal berê bi rastî jî deh sal malbata xwe nedîtine yan jî 15 sal. Niha mesela li vir tu çi dikî ya tu li derva jî dişixulî, tu karê zaroka jî dikî yanî zarokên te hene. Hinek dikarî jî vana behs bikî? Ez derva karê min li ser xwezayê ye. Bi almanî divê Umweltanberatung bi em kurdî jî em dibêjin li ser xwezayê em Dan û stendin dike bi cînara re, bi dibistana re, bi baxçeyê zar re hene em terin wan dere de ew dikin wilo em şitantê xwe vedikin ji însana re ew didin yanî înformasyon didin înformasyon em dibêjin ev e dinya em ê Em nêvan e, em hatine em terin, em vê dinyayê dêle ji zarê xwe re. Yani yani zar û min got tenê ez xwe navêjim. Yani hemê zarê cîhanê ê me ne. Em vê wela vê dinyayê dêle ji van zarê re em ê dinyakê baş bêle. Belê, belê. Tey sal zû değişti be. Mesela bêje vê vê wextê Demekê vî wextê van gul û sosina venedikir. Yanî van vekirina van gul û sosina xweş e ji bo me ama ji bona hinek heywana xeter e. Ne baş e. Çimkî ew wextê xwe de gere derkevin. Ji ber vê ez karê xwe hez dikim. Karê min pir baş e. Karê xwezayî bi xwe. Erê. Erê min got karê xwezayî karê jina ye. Yanî me dest pê kiriye, bi serî de xwezayî me dest pê kiriye, em gere berdewam bikin. Te li vir jî dengbêjî berdewam kir. Niha tu bi hunera mîzgîn dişixulî yan jî? Erê, em tev hunera mîzgîn. Niha ez dibêjim Astera Art jî vebû. Erê em navê fermî Astera Art e ama navê xwe yê nav me em bi xwe kesatî em dibê hunera mîzgîn. Erê. Ew jî yanî ew jî cikî rastî jî cikî xweşî ye. Carê yekem vê jî em sade jin, tenê jin. Em ne li hemberî zilam e, rastî jî meriva tê dikeve nav hem cinsê xwe ya jî xwe dibîne. Meriv daha hêz digire. Tu dibînî yek li para te ye, tu dikare li pişta xwe bidî dîwar. Tiştekî gelekî bi min pir kêfxweş bû. Ez pir kêfxweş bûm wilo cihekî jina bi serî xwe bi xweser vekirin. Yani em dibêjin bira ciyê aha daha zêde be em bibin nebe jî ew ne ne muşkil e. Yani ciyê ha hebe kî hevalê me yê jin bi serê xwe bikaribin li ser nigê xwe bisekinin wek jinê vî welatê. Belê. Niha mesela li welat jî tu mayî ama 20 sal jî li vir î. Erê. Min welat jî. Ji bona deng jinên dengbêj zehmetiya Ewropa heye çi ye? Xwedê zehmetiya herî mezin tu zane em serhedê gere biqîrin. Hese hinekî program ji me re têne li ser medya civakî êvara bi piranî êvarê çêdikin li ser malpera çêdikin. Dema telefonê me dikin em divê em em dikarin li navbera hefta heşta yanî me jî wê navberê em dikarin hinek dengê xwe derxin ji wî şûnde em nikarin em di ewa de em di apartmana de jiyan dikin em bêje em kurd elimî nin di deştî çiya de em qêriyan e. Herî zehmetiya wî ya mezin ev e yanî ji bo min. Ya dudiya hevalê jin zêde Ew nakin yanî hevalê jin zêde sankî va karê ji zilama ye zêde bawerê xwe nakin yanî zêde ez car carna mesela sala çûn di festîvala Zîlanê de me wek grûbekî ew çêkir amator yanî her kes bêje ji mitbaxê derket hat ama hinek hevalê me cesaret nedikir got yanî ev e devokê me ye diya me ye yanî em ne xerîbê van tiştan e. Yanî ji bona kurda dengbêjî û lorîk ne xerîb e yanî ew divê di malê de perwerde bûne yanî ji bona vîya ne perwerdekî lazim e. Ji ber wî jin zêde ew nakin. Hevalê me yê zilam jî rastê jî vî warê de hevkî kar dikin yanî. Yanî divê ev ya baş nebû ev ya ne baş bû yanî ev ya lorîk ew e. Min daha berê programekî berê de jî got mesela em bijî Şêxa Delal Li aliyê Meletiyê li wan naveroka hatiye gotin. Ama koçera gerandî haniye Serhedê. Mesela her Serhed vê werî lê aliyê din vê herî lê. Yani ev ya te tiştekî ne yanlış ye. Her her bajar gorî devokê xwe gotiye. Yani ev ke ji bo min naveroka ev kilam muhim e. Ev kilam çi ye? Serpêhatiyê me Kurda ye. Naxuxuyê nav me û baweriya me ye car de. Yanî em bêje di hev ciwana ji hev hez kiriye car de yek misliman yek êzidî ye. Naxukekî mezin dikeve navberî yanî ji ber wê jî hevkî em bêje me dikare bêje drama ye. Yanî ji bo min naveroka kilamê û gotinê wî yanî kê gotiye. Vî warê de hinekî hevalê me yê zilam ew dikin wek serdestî dikin wek em bêjî bi ew dikin yanî di motîve motîve kurdî çi ye nizanim. Motîvasyona te motîvasyona hevalê me yê jin parî dişkê yanî ez ez bi xwe ew nakim ez bi xwe min vira şerma xwe revandiye ji çawa ez min dest bi almanî kir. Hemî hevalê min ê dihat min re dihat qursê ditirsiyan nanê digot em şaş dikin qise nedikir. Min digot ez ez gerek qise kim kê ez şaşî bikim ez bielime. Min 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 digot min hevalê alman re jî min digot dema min şaş got min rast bike. Ji ber wê min ez wir de elimî min êdî ew nekim yanî gerek tu tu şaşî bike tu were ser rastî. Ji ber wê ez ew nakim ez pir got nadim yanî ez dengbêjî jî hez dikim. Ez divê mama hinek hevalê em bêje em bi xwe re biherikin ew heval parî şerm dikin par par dimîne hêz motiva wan dişkên me re nayêne divê ditirsin hani divê em şaş bikin ya jî. Di vî warî de rola jin çi ye? Mesela astera arta hatibe kirin. Rola me çi ye? Yanî ji bona ku ew tiştên ku Pirsgirêkên ku li holê de ye em vana derxin. Ji me got em perdekê bikişin nav xwe navberê xwe û zilama. Em bila hemî jin li kêleka hev rin ew ê ewekî yanî ceyranekî baş ji hev bigirin û ew ê ji hev hêz bigirin rûyê hev binêre car carna. Mesela grûbekê min me Alman hebû em her rojê duşem em dihatin ba hev. Mesela ew heval wate çer lê dixist min zanîbû me em êdî pirî bi hev re ew dikir ya. Me carekê di vira de kolan ew festê kolana dibêje ya şahiya kolana. Şahiya kolana de em wek grûbekê Almanê wek caz grûbû bû. Me wan re got mesela wan notayê kurdî mesela va Di deng nakim ha deng nakim qet nizanîbû. Ema me çend dora bi hev re xebitî me hevî dî nas dikir. Wate wî çer lê dixist me digote. Yanî meriva tê yew dikir meriv ji hev hêz dikir meriv çi divê jî zane jî êdî ji qisedana ser laşê hev jî fehm dikir. Ji ber wê ez girîng dibînim Astara Art. Yanî ez bimê em hebe tune vî jî gere berdewam bin. Yanî bi serê xwe jî têr nake ciyê cuda cuda jî ji bona baxçeyê zara vebin sade jin û zarok herin li wir kar û ê xwe. Yanî pir bala min kişand hevalekî min vira diçûn evê diçûn mizgefta Tirka. Mesela min digot eva sê salê ev zaro çi ji mizgeftê fehm dike tu xwe re dibe. Digot di eleme bîna me. Em di eleme bîna me. Yani pir tiştekî ya we pir yani Filozofiyek wisa kur derdikeve ji nav. Yani tu gere ser bifikir. Yani em di eleme bîna hev. Em di eleme awerê hev. Gotin û qisedanê hev. Mesela hinek qisedan mesela me almanî teknîkî di eleme ema tu watê Tu wate tam dibêjî wata wî di ne wek alman e. Em ê jî kurdî jî tu wate hinek tişta mesela hinek kilama ez dibême heva vela min alman dibêjî Fîlîz tu dikarî berê almanî ez dibême ez dikarim berê gerim almanî ma mana xwe xira dike xilas dibe tê tiştekî din. Yanî ne wek wî ye ne tiştekî din e. Yanî xwedî xira ke mala Cemîlê Hiso dibêje, Mesela tu hatî vê vegerin Almanî tu watekî xwe namîne, tiştekî din derdikeve warê. Erê em sohbeta xwe der berdewam bikin, dikarî ji me re stranek bistrî? Lê heyla dînê min go wa dimeşewim, wa dimeşewim, lê lê dînê. Wa dimeşim Mal xirabê min got xelkê wetrê Lê wezne xweş e Lê lê dînê wezne xweş e Kes nizane bona bal beşna zirav Lê çavê reş e. Ax çavê reşim Heyla dinê mi govar to şewte Lê bi qewaxe Ax lê lê dinê lê bi qewaxe Mal xirabim go çiçika sirî lê waqe waqe ax lê lê dinê waqe waqe Divê keşka delal xeydê îro ji destê lê qehwê vena xwe Ax lê lê vena xwe. Heyla dinê min go beşna zirav hatî çiya lê lê dinê hatî çiya. Mal xirabê min go bêrîvanê lê bêriya miya lê lê dinê bêriya miya. Min go versimê vî avînê çima zû li min û te lê ax lê lê qewediya. Lê qewediya Watê te berê xwe dala tê jêrî Min got qey sê tilîka ji cîgera. Lê me qewediya Ax lê me qewediya. Yanî bi rastî jî dengbêjî tiştekî gelekî cuda ye. Yanî ew hês bi te re jî heye ez dibînim. Tu bi pir bandora gotinên wan stranayê jî bi hîsiyata xwe tu distrî. Bi rastî jî xweş bû gelek spas saet xweş. Spas xweş. Rastî jî zaten tu watê li ser wan gotina tu fehm nekir jê tesîr nebe ew ji serê xwe melodî têr nakê. Belê belê. Niha mesela li Astara Arta yani berê hunera mîzgin bû tu bi şanoyê jî mijûlî. Erê. Çima şano? Çima şano? Rastî jî şano ew e. Şano di warekî pirî ye. Yanî pir cî ye. Mesela tu bêjî tu watê kilam bêjî tu tu dikare melodîkî tenê tê de bêjî ya jî tu kilamekî ya jî dengbêjîkî tê de bêjî. Ama şano da tu gilî dike, tu gazin dike, tu tu didi kenandin, tu didi girîdin, tu tê de dikare kilam jî bê, tu dikare dengbêjî jî bê. Ji ber wî jî şano ji bo min wê warê de balkêş bû. Mesela me ew kî çêkir, me şano kî çêkir pir hala ez vê min gerê her kes wiya bêje. Dibêje Yekê feqîr xeyalê zengînbûnê dike, xeyal zengîn dibe. Anî hîka xwe dike binê çûçika cînar, çûçikê wî zêde dibe, çûçikê wî dibe sed û 200 ji wî şûnda difiroşe pez dikire, pez difiroşe dewar dikire, dewar difiroşe di qal xanî çêdike, xanî da dawiya wî de min got eceba dawiya wî çi were? Dawiya wî got xanim ez ê Hevalekî ji te re bînim yanî ji bo xwe na ji bo te re bibe alîkar. Ji te re bibe alîkar ew ji te re ez qata jêrî bidim te qata jorê jî bidim wê. Dawî de heval vedigere divê erê mêrikê kurd zengîn be an jinekê birevêne an mêrekî bikuje. Yanî tu dikarî bîya gişkî di kilamekî de nikarî gişkî bêjî heme Di navberê de hem drama hebû hem jî pêkenandin hebû. Hem jî dawiya wî de jî ji tem ji ji hevala jin bi lorikekî yê xwe jî hestê xwe jî tîne. Gil û gazinê xwe jî dike. Ji ber wî şano şano pir warekî daha baş e ji bo min daha cuda ye. Ez hem tê de muzîkê çêdikim hem jî tiştê dixwazim bêjim ê. Bir de zimanê şano daha nerm e. Mesela ez rasta rast ez bêjim ê wele rengên eva saeta te qe xweş nebû. Tu yê tu yê her heftekî hêrs bibe neyê tu min re qise neke. Ama dema ez ê li ser wek leqirdikî ji te re bêm ê Tu yê hem bifikire tu yê hemê jî bikene yani bêjî were bûye rast gotiye. He ji ber wî werekê em dibêjin zimanekî nerm. Erê. Yani têkiliya bi civatê re zimanekî bi nerm tu têkilî çêdike. Erê şano hinek te dide yani hîskirin û yani hîskirin dengbêjî de jî heye. Difikirî yani ser de hem dikenî hem jî wateya wî tu dixwazî bizanibî pişt re jî dikenî tiştekî wisa jî heye. Ama mesela dengbêjî û şano ji hev du gelekî tiştekî cuda ye yek yanî tu sehnê de yî ew jî sehnê de ye yanî ama dengbêjî wisa bi hîsiyata te bi xwezayî Tişta çîrokên wê bi xwezayî derdikeve. Şano di nav Kurda de kînga dest pê kiriye? Tu hinek tarîxa wî zanî yan jî? Yanî di nav Kurda de pir hindik hindik şano hînê jî hela jî. Em ê jî me got me ew xwe çêkir te de lazekê berî qala hunera mizgîn kir. Mesela em ê jî me serî de me çawa planlama çêkir me di serî de muzîk dest pê kir. Dûra em bêjê folklor û govend û dûra rîtim û Pakistan û êca em bêjê fîlm û herê dawî hevala got tamam bira şano ji heve yanî bira hev ji ber wî cem name Kurda de pir zêde û pir zêde rû neniştiye. Yanî bal jî na kes zêde ew jî nake, go jî nade. Bir de şano warekî zehmet e jî. Em bêjin tu kilamek dikare qeyd bike ya da tu fîlmek dikare çar cara pênc cara bikişîne tekrar wê bike bi de alîkê car de bikişîne ema şano ew nene. Şano tu derdikeve wek zindê wî wextê çi di ewê te de çi di pêşê te de hebe tu yê birijîne nebe. Ew ew sahna ew wî tekrara yani divê cara carekî din tune. Tirkî divê tekrar em Kurdî divê carekî din tune. Çi heye ew wextê wî wextê tu gere bide fehmkirin ya da jî bide jiyankirin. De gotin bi tenê xwe jî têr nake. Wek laşê te û gotinê te gere tev hev temam bike. Tu gere wî gelê jî baş nas bike bi çi dikare bikene. Bi çi dikare bigirî? Erê. Mesela em dema serê di salvegera partiyê de me çêkir. Erê. Mesela yek gotinekê em bêjê ew pêşber ew sahne di mesela me di 15 deqe lîst yek gotinekê de ew ew salon gigiriya. Yek gotinekê de ne. Yek gotinekê gotin û ev Şikestina çogê min hanî ba hev ew sahne mesela em sahne xilas bû em derketin derva jî ponzdeh kes derva yanî me ew nedikir me aş nedikir me nikar baş bikir. Ji ber wî şano tiştekî daha tê re jê re hem emegekî yanî kedekî mezin jê re lazim e wext lazim e tişta din jî mesela ez grûpê dengbêj çê dikim. Dema we tê heval bê karê me heye ya jî em em gir nikar wan ba heve divê tişt nabe. Ez bi serê xwe derdikevim ez dimê ez dengbêj divêjim. Ema şano tiştek wer nine. Yani şano gerek civakî te bi hevalê xwe re. Erê. Ew dem, ew wext, ew sahne, ew perde û ez bêjim dekorê wî gerek gorî wî ey were. Gorî wî senaryo gişk hazir bibe. Ji ber wî şano hem warekî ket jê re dixwaze hem jî balkêş e hem ama em kurd zêde hînê wî warê de pêş neketî mixabin. Ez geriviya bêjim e. Em pir gor jî nade em divê em divê hebe baş e. Tenê bîş tişt nabe yani. Tişt nabe. Yani gorî min mesela şano jî gava ku ez dinêrim weka dengbê dengbêjî bi xwe mîzah yanî pêkanok di nav kurda de gelekî zêde ye. Gava ku civat dihat cem hev li gunda niha li bajarê jî hîn kes hêna berdewam dikin. Wek pêkan yanî dest pê dikirin ji tiştekî drama dihat heya erê erê tiştek ew jî weka dengbêjî yanî bi çîrokek dest pê dikir ew jî şanoyeke yanî gorî min. Erê. Heval rûdinişt mesela di kes rûdinişt wira bi temburê davitin ber hev mesela. Kilam gotin yanî tiştê bixwastan şer da ji hev re nikaribû ev tişta de bikire bigota ama li ser riya van laqirdiya ji hev re wek şano yanî wekî awakî zindî ji hev re digotin hevalê wan godar dikirin wan jî hinek tişt jê derdixistin hinek ji xwe re dibirin yanî mesela hinek gotin meriv carê Dibêje meriv dibêje meriv ser ku difikire ecaba ez çiqas di nav vî gotinê de me. Ez çiqas di nav vî gotinê de me ez çiqas vî gotinê bi kar tînim ya jî çiqas yani ev gotin ne xweş bû ecaba ez jî vî tiştê dikim. Ev jî ne baş e yani. Ji ber wê ew yani kurdî de em bêjin şano jî hema wek dengbêjê bi devok hatiye. Rastî jî pirê wan jina çêdike. Em ê civatê ew dihêran. Genim dihêran. Genim, Distar. Distar dihêran. Em bijin dihavitin ber hev hinekî car hebûn laqirdî dikirin, car hebûn jî bi kilam digotin. Dema kilam diqediya jî laqirdî çêdikirin. Ji ber wê ew yanî ji ez warê ez têmê rastî gelekî têr û tije ema warekî jî em bêjî bêxwedî ye. Kesê go nedaye. Kesê pê emel nedikir. Yani dibû bêje baje bêje warê çandekî wêran û mîrate meriv dikare wa bîne ziman. Heye li wir e ama wêran û mîrate ye kes tune li wê derê. Xirabe ye. Kes ko nade. Mesela bêje ez hat terim dibistana Alman bi perê xwe didim pê Almanî bielime. Mama çima rojê rojane bazirganî pê mecbûr im debara xwe bikim. Herim di herim nexweşxanê pê wî zimanê ez hewceyê wî zimanê bi kar bînim. Ev ziman jî parî di wî warê de ew dimîne. Hem qels dimîne hem jî di nava ka em bêjin nav wî ba û bahoza rojane hinekî bi zanatî hinekî bê zanatî jî em davêjine para goyê xwe yanî davêjine para pişta xwe min divê tişt nabe heye. Ê me ye ama li pişt dimîne rastî jî dengê jî ji wir we. Tewatê em bêjin kasetekî Şakro Gûdar ke heta dawiyê. Em bêjin 300 gotin tê de heye gotin îro qel ket bi kar nayîne. Yani ew gotinê resena ku diwîjê Kurdî qet kes wan gotina bi kar jî nayîne. Belê belê. Niha mesela Meryem Xan arşivek baş çêkiriye li Radyoyê Baxdadê. Ez dibêjim yanî ez şaş nebim 500 heb strana arşiva wan çêkiriye. Destê me de destê we de yan jî ew arşîv heye yan jî arşîva cuda ji xeynî Meryem Xan tiştekî heye we arşîv çêkiriye? Yanî Meyrem Xan li aliyê Serhedê zêde ew Radyo Êrîvanê rastî ew bû. Pir tiştekî cuda bû ji ber me rojekî mîna teyî rot here ava tu her rojê sêr bike. Em wer wî saetê de em gil pêşa radyo to dibû. Radyo digo heylê daykê qut dibû. Qut dibû diçû nêvî de carek din me Meyrem Xan car cana wî deda min guhdar kirî. Ez pir zêde ser Meyrem Xanê min kûr nebûm ama çîroka Fatma Îsa pir ser min tesîr kir. Ez ser ser çîroka wê hinekî hem lêkolîn kir hem jî Dikarî hinekî behs bikî? Gelekî balkêş yanî yetîm mezin dibe. Li cem Apo Amûrna tu re tê dizewice zar û qe çênabe. Yanî bifikire mecbûr dimîne di wî wî bajarê de di nav wî civakê de eqwekî bandorekî mezin ser çêdibe zilamê xwe dizewicîne. Dizewicîne heft zar û ê hewiya xwe xwedî dike. Ez bawer im du hev kilam ê xwe gotiye, yanî kaseta wî heye. Ama du kilam ê aîdê wî ye, Lolo Miho. Dengê wî pir zêde tesîr li ser min dike. Yanî jiyaneke wî jî ne rehet jiyan kiriye. Hem di aliyê malbatê de hem jî li aliyê Ermenistanê jiyan kiriye. Ew jî parî navbera Baweriyê de pir ew jî hinekî di wir de hem fetisiye hem jî parê heqê wî jî hatiye xwar. Jan jî yanî pir jiyana wan û serpêhatiyê wan û pir zêde tesîr bûn min ser yanî hele Eyşe Şen bêje sala par cenazeyê wî çû Amedê tiştekî xerîb e. Yanî tu kesekî min min lezek berî ji heval re jî got. Min got bisekine em walo em em bername çê dikin. Bername ez ê ser medya civakî jî malperek min vekir. Min gazî çend hev hevalê xwe hunermend kir. Şevî yek min kir mêvan. Hevalê jî ez neşikandim. Xwedê Ayhan Demîr ew kî hem helbestekî xwe da min min hem xwend hem jî bi xwe tev ew me bû programa me bû. Eja heval qey demekî hatibû qisedan diya min re gotibû bira diya min bibêze. Diya min min dî min telefon kir qîmişê min nake jî bêje min dê got keça min tu êdî salê te mezin e got êdî xwe re rûnê hema çend hev rikat nimêj bike got şerm e tu çi êdî kilama nebêjî. Rastî ez wer tesîr bûm heftekî program venekir. Yani demek ki ew jî pir zêde xwe tesîr lê bû. Yani ez malbat tê de mezin bûm jî rastî jî 20 sal berê vê eşê de bû. Yani malbat bi xwe pêş de çûne yani bi vî ew re mezin bûne. Yani bi. Em bi hev re mezin bûne. Beriya bername mesela me li ser ziman hinekî xeber dida, heval Avesta cem min bû û kameramana me heval Şükriye me hev sohbet dikir, digotin zimanê kurdî ji Malatya, ji Mûşê wisa di wan dorana hanê derketiye. Gava ku em alî wê jî dibînin yanî tiştekî mantiqî ye jî yanî mirov difikire ewqas dengbêjî dengbêjên jin jî mêr jî hene. Ji wê derê derketiye girêdayî belkî hev du ne ji ber wî mesela belkî ewqas belav bûye alî dinê jî. Tu çawa difikirî? Yanî meriv dikare tey ji Serhedê heta Êrîvanê heta Şengalê bi devoka Serhedî tê qise dan hûn jî zanin. Serhedê vê dawiyê erê hinek kes parê berovajê dikin wê jî hûn tirkî falan dikirin navê. Erê tirkî ketiye navê ema Serhedê bi xwe zimanekî resen e yanî kurdikî herî zelal e tu dikarî pê tu mesela tu war tu dengbêja guhdar bike divê hemî kurd ji wî dengbêjê fehm dike. Erê. Botanî jî fehm dike, Serhedî jî fehm dike, ê Başûr jî fehm dike. Zelal e yanî. Erê zelal e wilo zimanekî te dengbêjî de tu giş ez bar te godar kiriye. Yanî me heme gotin gotinê wî fehm dike. Lê mixabe gotin devokê ji nabê. Mesela lorîk me êvar Dema êvar çêdibû ji kar karê rojane diqedî heval cîran der û cînar televîzyon tişt tune bû heval der û cînar li hev to dibûn mesela em bêjî hinekî çîrok digotin em vê mesele hinek bajar dibî çîrok em em serhedê em vê mesele me digotin mesele digotin lorîk digotin yarîk digotin dengbêjî digotin ama Dihat demekî zilama derî digirt, jin derva dima û li wê derê wan got malê me ye. Mixabe ez gerê viya jî bêmê. Bila kes min re hêrs nebe. Em ê îro yanê di saya vî hevê de. Em dikarin hinekî jina hêz girtî, hinekî dikarin ji hevalê wek mîna we rê vedikin, hevkî piştgirî didinê, hinekî da jinê di nav vî navberê de daha parî bawerê xwe dike parî îro de erê divê îro wan em dikarin bêjinê. Mesela wê demê me sade dikaribû ji xwe re bigota. Rast e. Mesela tiştekî di navbera şano û dengbêjî de jî heye, gawa ku Ewropa jî dinêrî. Mesela şanoya Ewropa piranî bi rexne dest pê kiriye yanî rexne kirine. Qiralî rexne kirine, ew wê demê rexne kirine bi wan re yanî pêkanok derketine. Ama cem Kurda jî viya pir zêde ye yanî. Ê dengbêjî de jî wisa ne di gotinên de stranên Kurdî de piranî Rexneyê xwe jî dikin. Ji bona dewletê dikin, ji bona cîvatê dikin. Bona civakê jî dikin. Erê. Rastî tiştekî kin war tê bîra min ez dikarim ji te re bêm. Mesela wek ez diya min şanoger nebû ez ana difikirim ew şano şanoger bîye. Got zerayê min ser rûniştibû got meselekê Jinik dimire dema rêya wî çêdibe. Dema rêya wî ji bav ji keşkê pir hez dike. Divê ji te gere her ro avê bide vî keşkê. Qêmîş neke her avê jî divê gere te avê bidê. Rokê mêze dike di nav avê de wek marê piçûk zûrê me jê re digot tê de heye dernaxe divê bira bixwe pê bimire. Da diqurtîne demekê şûnda deva çîrokê ye. Di zikê wî de zêde dibe, mezin dibe, zikê wî dibe weke hemlê. Dema rêya wî divê ji keşka te bi hemle, divê ji bi here bikuje. Ba jî digirit here serê çiyakê were serê bîrê, me jê re digot bîr qultên ya di qultên ya jî bîr wek hewz ne îro di jê de hewz wê rojê hinek bajar jê re digot qultên hinek jê re digot bîr. Tero ser bîrê keçik serê xwe di ser çoga bavê xwe radizê, bavê qêmîş nake serê wî jî rake, pêşa çakêtê xwe binî de jê dike, li wê derê xew de dêle tere, keçik wate radibe kes tena li devdorê xwe mize dike, xwe vedişêne ser darê. Yek tê hespê xwe av dide, mize dike resmê keşikê di avê de dixuye. Digire tîne. Tîna me jê napirse navê te ji ku ye, tu tu çi ye, tu çi ez ne, tu çi zöz ne, tu zarê wan çê dibe. Jinik qise nake, zaro jî pê re qise nake. Tere roje cem yekê baqil divê jî ya û divê wele heft sal ez vî jinkê re zewicî me. Divê di zarê min jî heye. Divê jî qise nake. Divê tu kêrê bigire bide destê lawikekî, sêvê jî bide destê yekî. Divê tu xwe veşîre ew ê qise ke. Divê çawa? Divê tu here xwe qise, tu here xwe veşîrine ew qise ke. Tere kêrê di dest yekê, sêvê di dest yekê, law ê kêr desta divê na kêra min tu gere sêvê bide ez sipî dikim ez dixwim. Kêra min tu bê kêrê nikar. Ew jê na sêva min tu kêrê bide me ez dikim. Li hev dixîne. Li hev dixîne jinik vî demê derdikeve qise dike. Ya û divê bavê hişê û banya ez va heft sal li cem im. Wî yê ji me bipirse bigota tu çi ez ne tu çi ciz ne. Ji min nepirsiye ez kî me. Hişê û banya ji we herekî re sêvekî û ez jî evekî banya. Kêrekî yanî ji wer de eynî banya. Tu wele hev pev neçe. Yani têrîn bize dike şanoyê ne weke hem civa hem civakê hem wî zilamê hem bavî gişkê di wir de di nav wî de rexne tê kirin. Ne kesî jî nepirsî halê wî halê wî jinikê. Yani ev heft sal e tu çima qise nake? Çima çi derdê te heye? Çi yani ev dinya ne qîmeta gotinê te ye tu gotinê xwe navêjî. Mesela me dikare wer aliyê fîlozofî jî bêjine. Yani ew nabîne, değer nabîne. Vê dinyayê değerê gotinê xwe navêjî, nabîne navêjî. Carekî gotinekî navêjî. Em bêjin vî demê ev jî şano bûye. Yani Erê rast e. Yani ê biyanî jî gava ku em dinêrin şanogerê wan yan jî hunermendê wan ê berê zehmetî kişandine mesela Tesalonokî ew jinekî şanoger e. Ama berê ji bona jinên şanoger wisa baş mêze nedikirin wek jinekî xirab mêze dikirin. Ama piştre bûye Ece bûye yanî qiralîçekî bûye, mezin bûye, dewletekî bi rê de biriye, şer qazanc kiriye falan fîlan. Ê cem me jî bik mesela di dengbêjî de stranên kurdî de jinê rola ciyê jin çi ye û şanoyê de jî ciyê jinê çi ye? Yanî jin bingeh ye. Di dema pirse bingeha şano şanoyê jî jin e. Çimkî ew gotin afirandina gotinê û bi heva girêdan û xweşkirina wî de xirabiya wî jinikê ya jina afirandiye ku hatiye gotin dû re zilam gotiye. Yanî min bi xwe jiyan kiriye. Dengbêjî jî eynî wilo. Yanî di bingeya wê jin e. Jin ama mixabe Em dika em nikarin bêjin va welata jî jin serdest yanê bi serê xwe ne. Hema bi gorî wela Rojhilata Navîn di navberê de em dikarin bêjin 500 sal navberê cumhuriyetekî navberê de heye. Tu wetê herin Rojhilata Navîn û wet were Ewropayê navberê de 500 sal navber heye. Ew navber çer tê girtin nizanim. Jin bireve êdî çer bike nizanim. Gere tiştekî were kirin. Yani ew navber gere were hinekî mêzîn bibe. Were mêzîn bibe. Yani ew çawa dibe ez nizanim. Car di tu dikarî ji me re bê car di tu barê giran dide ser jinê. Ama mixabe ev ew wilo ye. Yani başka şansê wan jî tune. Yani ji çerberê hem zar û peş dikin hem giha diçinê hem alîkî şîr danê alîkî dixarin çê dikir hem alîkî ji avê di şikaniya av danê ser agir germ dikir û car di diçû bêriyê ew şîra peş dikir daniye û gişt bi nava rojê de ev kar mesela car carna ez divê mê keşka min divê temam mamê. Te li Afrîqayê jiya kirî. Tu hatê divê ez diwestim. Em got ez divim tu diwestim ma rojane ev kara dihat kirin mesela. Erê rast e. Mesela ev karê giran gil ser milê wan dihat îro mixabin sibê gere card. Mixabin ev barca li serê wan gere bikin. Yanî hînek mesela ji piştê salên nota rengên strana jî hat guhertin, gotin jî piçek Mesela em dibêjin ya Meryem Xan û nizanim kî Ayşe Şan falan vana ji bona dema xwe şoreşek mezin daye ama piştê ji bona yani piştê destpêka tevgera azadî hatî heya niha ew reng hinek hat guhertin. Niha ew kîjan mercê de ye ew. Stranên şoreşgerî yan jî em dikarin wana di nav stranên dengbêjê ê ku dengbêja distrîn bi kar bînin. 100%. Erê. 100% jiyan wek çem e. Tu li pêşiya çem sikinî tu jî pê re biherike telef bibe. Jiyan xwe dizê yanî diguhere. Erê. Ez rojekê çûm ra domê di kilîsa Wîrdiyê. Erê. Muartê li kilîsê mêze kir û li tiwatê di sê dûrax wî de terişê Köln Üniversite Erê. jê re dibêje tê de heye. Yanî evî miletê di nav xwe de hel kiriye. Berê diparêze, pêşketinê jî nadisiknande. Em gere Kurd nav nav xwe de cuda bikin. Rap hebe, gere pop hebe, gere hemî hebe. 100% hip hop hebe. Yanî ku hemî amûrê îro ciwan bi kar tîne, em bêje ê biyanî, gere Kurd hemî jî vîya bi kar bîne. Ama ew nayê vî manê gere dengbêjî û pêşeroj. Ez wate mirkirisê min zekim gova rojhelata navî ba naviya bi hilweşandana bi got ala ez ji vê rintir çê dikim bira vahê xilas. Ama vî bajarê hiştiye. Bi wî jî neskin ama negotiye yanî em hemî viya ew bikin em bi arê viya bikin em hem va tenê hebe. Pêşiya wî jî vekiriye. Gere pêşî vekirî be. Çimkî dîrok diherike. Tu nikare pêşiya wî bide sikinandin. Demekî ez xwe car carna dibê ez aîdê kîjan demê me. Mesela min min ji avê min ji kaniyê av aniye li ser agir gem kiriye. Ew dema xirab nebû, hebû. Erê. Gere hebe. Anha ez îro car carna terim ciya keşka min divê tu mina qijika, qirika. Qirrik Alman jê re divê xabe. Erê. Divê tu bina qirrika tu dikarî derve jiyan bikî. Yani tişt tune tune be tu dikarî derve jiyan bikî. Ez dikarim agir dadim yani pel û pencara to dikim. Ez sarê Tu re birçî namînî. Na na ez sarê re çûm min karîk çinî min min sîrim çinî min siping çinî min torbê xwe tije kir ez hatim. Wî demê ew jî yani mizeke Alman wan kitaba de jî rawezarê xwe dide. Ama îro yani îro ceyran heye ya da jî em bêjî dolab heye. Kanê mal de ev jî tiştek ne xirab e gerî hebe. Ha ji vê şûnda daha tiştê baş derdikeve gerî pêş de here. Ama bingeha me re gerî em bingeha xwe biparêze li serê jî bilind be. Erê. Newî bi bavê jî par e, bêje ev ya xirab e xirab e, ev ya ne baş e, ev ya kevn e, ev ya işte em bêje me re lazim nine. Em hinek kes jî bê wela hema vaye, hema vaye bi eşkê ne dibêje wela hema tu xira dike, ciwanên ha hema tişta xira dike. Bê li bira xira ke. Bira bixe bi kar bîne. Yanî ew qutiya ew ye, qutiya zîvayê li wê derê bimîne. Ew ê di wê derê de du sê salê din kes bi kar neyne, bavê çûpê. Ema wextê ciwan wî bi kar bîne xirab bike, bira xirab bike, bira bi wî xwe pêş de bixe, ser wî bingeha wî xwe pêş de bixe. Erê, erê. Yanî fikrê min ev e, her kes ne hewceyê we gorê min jî bifikire. Dibe ku kesê din başqe cuda bifikire. Tu jî fikrê xwe dibêjî, hunermendên din jî fikrê xwe dibêjin. Demokrasî heye em ê fikrê xwe bêjin yanî ne wisa. Her bijî. Demokrasî rast. Em civatekî pir demokrat in erê. Em niha stranek din ê jî ji te guhdar bikin. Şêxa Delal Heyran wez e şêxim Ax lilê ne dewrêşim Weriyê man weriyê man. Heyla dilêm guhezêrim Diyarbekirê kire kira qeseba bînim serê dilê ax lilê xwe qelêşim weriyê man weriyê man. Heyla dilêm guhe qe geriyam dewrana dinyayim kesek we derdê xwe giran edî Li kêlekê rûnim derdê dilê ax lilê xwe birêşim. Wariye man, wariye man. Heyla dinêm goş bo xatirê şêxa delal Heyra min got min dinya girt û ax lêlê axret berda Wariye man, wariye man. Şêxa delal heyra min got min yarî kir ax lêlê te yarî kir Wariye man, wariye man. Heyla dinê min got sabitê bişko qetiya ax lêlê sing spî kir Wariye man, wariye man. Hela ji xêra Xwedê re dê û bavê şêxa delal derdê dila dî bû. Heyla dinê ku ew cahil bû ax lêlê cahilî kir. Wariye man, wariye man. Ay ay ay. Hinek ez vatî bira rû derim ew Zehmet be ji bona deng hinek zehmetî belkî derket em lê bûrîna xwe ji temaşevana dilxweş. Pir xweş bû saet xweş belê. Kilamekî dîrokî ye. Erê. Dîroka Kurd a. Nav nav bawermenê wan û nehevkirina li hev kirin û bêjêne wilo. Rast e. Niha mesela ji bona pêşeroja me armanca te çi ye? Yanî me got em wek jin em armanca min ez dibim wek em komekî mezin ama hemî jin. Dibe ku enstrûment û kamera dikişîne hevalê me yê zilam bira alîkarê me be em ji wan re ê me tune. Pirsgirêka me tevî wan tune ama wek komekî mezin va wek daxwazîkî hemî hevala ez dixwazim. Wek wek komê jin em bêjin hem muzîka resen a dengbêjî ku ê modern yanî ê roj îro jî em wek harmonî tevî hev çêke wek grûbekê jin klûbekê çêke bike weşanê yanî herî herî a min a îro yanî di hişê min de ez biya Erê. Projeyek wisa heye hişê te de. Projeyekî wa difikirim. Ez hêvî dikim hevalê jin ji me re bibe alîkar. Yanî bi serê xwe tu nikare wek mîna diya min digot mîna mirîşkekî kul. Di kulê wa tê re çû. Wek mirîşkekî kût bi kul e. Meriv serê xwe tiştekî nikare. Yanî hevalê me jin ji wa tê me re bibe alîkar piştgirî bide me. Ez bawer im tiştekî baş Ê divê de yanî weka ku tu dibêjî ev çax ew saziyên me çiqas mihîm ne derdikeve mihîm e derdikeve holê ne wisa. Divê em wan jî biparêzin. Erê. Em biparêzin em her kere carekê yanî tu watê te bi kes kesê tu kesa bînin ba hev gelek zehmet e. Erê. Hema tê ku cîkî me re hebe warekî me re hebe mêrwakê her kes karê ku Xebatê xwe tê de bike û wê demê meriv dikare karekî wekhevî bi hev re jî û di xweş derdikeve. Her kes cewerê xwe bîne ortê. Em bijî di hinekî klîba de tu dikare ew bike. Hinek klîba de tu dikare hinekî wa laqirdî kurdî têke hinekî hîp hopê hinekî dengbêjî hinekî Muzîka modern têkê û wek klîbekî em bêjî kevn û teze tev hev bikin. Ew jî bêjî li her salê de were godar bikin. Bize ciwan jî godar bike, kesê kal û pîr jî godar bike. Belê em hatin daviya bernameya xwe. Gotinên tê davî ji bona vê bername heye yan jî ji bona pêşeroja te? Rastî rengî ca ez pir kêfxweş bûm îro te re me pir caran plan kir nebû. Erê. Îro çû serî ez pir kêfxweş im. Ez jî kêfxweş bûm gelek spas. Tu bû mêvanê mala me gelek spas dikim. Hevalekî jin re me carekî din ew kişand ew jî gelekî. Ji bo min kêfxweşikî mezin in, rastî jî gelekî gelekî min moral girt, gelek spas dikim. Ez jî kêfxweş bûm û gelek spas ji bona her tişt. Belê ez ê bername dawî bikim û piştre jî bi dengê te em ê dawî bikin. Dibe? Dibe. Em jî divê ku ku em deng bijî em qumrikê divê mama naberê de tu gerê alîkarî me bi. Ez ê biceribînim. Wile deng bide deng me. Belê temaşevanên hêja em hatin daviya bernameya Hestên Rengîn her wiha em spasiya xwe ji bona xebatkarên Jin TV dikin heya carekî dinê li xwe miqate bin. Dem baş. Em jî gelek spas dikin ji bona hevalê Jin, Jin TV re spas dikin. Gelek spas. Bi qumrîkê wezromî me lilê delalê wezromî me Qumrîkê wezromî me belê delalê wezromî me Kumsoro efendî me belê kumsoro efendî me Xulam çavê reş belek eşqa keşka gundî me Xulam çavê reş belek eşqa keşka gundî me De yar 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 de yar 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 de yar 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 de yar yar de yar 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 de yar yar bê te sebra min nayê de yar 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 de yar yar bê te xevka min nayê.